Pêşbirk lêdana Amedspor dest pê kir. Dadverê pêşbirkê Demokrat Ozgur Güneş. Êrişa Amedsporê. Gol kontrol. Êriş berdewam dike. Qada cezayê bergirî bergirî xetere dûr xist. Amedspor tê. Tevgerê pir xweş. Gol kontrol. Mansur qada cezayê lêdan Qelewan. Qelewan Kaya destûr neda golê. Êrişên Amedsporê berdewam dikin. Tevgerê pir xweş. Burak ket qada ceza pasa xwe da lêdanekî bergirî. Êrişa Amedsporê qada ceza di vê pozisyonê de ala ofsaytê rabûbû. Amedspor korner bikar tîne. Orte serî lêdan Qelewan Gokçu Torê. Rewş bû 1-0. Gol Nezîr Özer. Deqe 24. Amedspor 1-0 derbasî pêşiyê bû. Orte Burak serî lêdan Nezîr xeletiye Qelewan Gokçu Torê. Kêfxweşîkî pir mezin. Bodrum Spor tê. Qada ceza lêdanekî Qelewan. Lêdana Orhan Qelewan Erdî. Pasekî dirêj. Sidiq. Di vê pozisyonê de Amedspor li benda faulê de bû dadvê divê bidomînin. Qada cezaya Amedspor bandor tê. Bergirî xetere dûr xist. Lêdan. Bodrumspor êrişa nişkav tê. Samet. Pasa xwe da. Qelewan rû bi rû Qelewan. Ji vê pozisyonê Samet encam negirt. Qelewan erdî serfiraz bû. Dîmeş dewre duyemî tê ekranê. Qada cezayê di vê pozisyonê de biryar faul. Bodrumspor hêla çepê bandor tê. Qada cezayê Gokşû derve. Ercan Çapar. Pasa xwe da qada cezayê Nezîr Qelewan rû bi rû Qelewan. Pozisyonekî 100% revan Nezîr Özer. Bodrumspor tê cem orte qada cezayê serîlêdan Qelewan Erdî. Muxlis bergirî xeletekî pir mezin. Muxlis qada ceza lêdan Gokçu Torê. Rewş bû 2-0. Lêdanekî çewt. Muhammed gol gavê di qela xwe. Amedspor rewş kir 2-0. Deqe 68. Lêdana Muxlis Muhammed gol kişand qela xwe. Amedspor 2 Bodrumspor 0. Qelewan Erdî pasekî dirêj. Bergirî dîsa xeletî Sidiq Qelewan rû bi rû rewş bû 3-0. Gol Mehmet Sidiq İstemî. Kêfxweşîkî pir mezin. Mehmet Sidiq İstemî û Muxlis İstemîn bi hev re diçin tribîna. Gola Mehmet Sidiq İstemî dubare tê ekranê. Bodrumspor lêdana serbestî bi kar tîne Qelewan Erdî. Mansur. Pasa xwe da. Oğuz. Orte. Bergirî Qelewan. Pêşbirka diya Amedspor 3 Bodrumspor 0.